Belê temaşevanên hêja me biçin Hesekê lê gel Beşar Emîn endamê Polîtbîroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye mamoste dema te baş be. Mamoste çalakiya we xwenîşandana we îro li Hesekê çawa birêve çû we dixwest çi nameyê bigihîne biriya vê xwenîşandanê? Xwepêşandana me li Hesekê îro gelekî durist û dijwar derbas bû. Hevalê her du encumena kom bûbûn û bi rastî gotin hat xwendin û heval ji sibê de musir bûn illa ew ê saet sê kom bibin û ew ê gotinê xwe bibêjin û ew ê mesailê xwe bi hev re bibêjin. Û bi rastî jî berdewam bû û ew ê ev kiriya ev mazal bi kiryarê PYD'ê berdewam in, ew ê kar û çalakiyê me bimînin berdewam, bi taybet îro roja mafê merûva roja cîhanî ji bo mafê merûva bû, ez dibêjim wan wan kesa îşê xwe ji me nanî ji du sedema, yek jê cara giçû li Qamişlo bêtir em yanî bi xwe bêcir kirin, Çava xwe nexweş kirin û vê carê jî ji ber roja cîhanî bû ji bo mafê merûva ewan nikarîbû bên bên astengiya ji me re çêkin ji ber wê xwe gelkî êşandibana û anha jî em dibêjin perogramê me wek Encumena Neştimanî Kurdî perogramê me wê berdewam bi çalakiya dê perogramê me ewê em ê ewê ev kiryarê wan me netirsînin û wê ev kiryarê wan me nesekinîn ser kar û xebatê divê ew xwe muracee bikin, ew li xwe vegerin, ew Hemed Smaîl û Ebdelayê Geddo û hevalê bi wan re 36 însanê din bi wan re divê vana berdin ji zindana xwe û vegerin ew muraceakê bikin heta ew muraceakê nekin ji ber ji bo va kiryarê xwe ew ê Çalakiyê me berdewam bin. Bira serê xwe neêşînin. Baş e mamoste yanî di xwenîşandana we ya îro li Hesekê de we daxwaza çi kir we çi slogan bilind kiribûn? Way lewhê me nivîsandîne, me gotine, me şîaratê me tiştê me nivîsandîne, me doza berdana kirî, me gotî ev karê dibe Nakev xizmeta kurdayetiyê, nakev xizmeta yekrêziyê, nakev xizmeta yekgotinê, nakev dikevin xizmeta dijminê me, dikevin xizmeta xesmê me, karê me pêk nîne, karê milet dişikîne, karê milet pêş dinadê. Me ev gotina ev tiştana tev dê me bi nivîsandin û bi gotin û şîarat me hildanê û me ji miletê xwe re soz dayî wek encûmen ew ê çalakiyê me berdewam bin heta hevalkî me di hepsa wan de hebe, hetanî ev kiryarê wan berdewam e. Heta ew leşkeriya neçar ew bi zorê bi xorta bikin, heta ev karê gi dikin li cehda, li dera gi berra xorta dikin û mudahema mala dikin û mudahema xaniya dikin û a mehelata dikin û mekatiba dişewitîn û mekatiba heta ew va kiryara bikin ew ê çalakiyê me berdewam bin, ew ê ew ê çalakiyê me yê aştiyane berdewam bin, ew ê dengê me bigihê dengê me bigihê cîhanê tevdî, wê bigihê dostê me, wê bigihê alimê tevdî, em ê. Em ê wan bifetihînin, em ji wan natirsin, bere serê xwe neêşînin. A duristî sih ew e ku ew xwe biraciîn, me vî hawî naşikînin, me vî hawî venagerînin. Em xwediyê projeyek netew in, em xwediyê meşrûekî ne, gi meşrûekî qewmî Kurdistanî Serok Berzanî qiyada wî dike. Serok Berzanî îro li tenişta pêşmerge bi bi zatê xwe ew dadikeve. Heger yek ji me Kurd xîret bi me re heve, Em ê em ê ji kurdayetiyê venegerin û ew ê çalakiyê me berdewam be mazal ki serok bi zatê xwe dadikeve dadikeve li tenişta pêşmerge. Baş e mamoste her li ser xwenîşandana we em ê biaxivin. Kesên beşdar di wê xwenîşandana Hesekê de ya ENKSê kî bûn? Tenê partiyên ENKSê bûn yan jî partiyên din hebûn yan jî tenê Kurd bûn pêkhateyê din li gel we amade wê xwenîşandanê de? Ji me taybet bûn, kesên qane bûn, ê gi fêm dikirin, ez nabêm jimar pir bû bi nisbetî me. Partiyê encûmenê tev dê û serbixwe ê encûmenê tev dê û rewşenbîr û di tev di nûnerê tev de hazir bûn. Kesê bi taybet hazir bû bi rastî li çalakiya me yê li sekna me yê îro a Hesekê, ez nabêm jimar pir bû lê jimar bi rengê xwe bi new'ê xwe jimar gelekî li pêş bû û gelekî jî hêja bû. Û gelek û tev dê hazir bûbû jî her kesê nûnertî dikir, ne tenê bi zatê xwe bi şexsê xwe hatibû. Her kesê jî her yekî ke hatibû ji nûneriya xeynî xwe dikir li cem me hatina wan wek soz wek peyman ga wê çalakiyê xwe berdewam bin heta talî. Belê gelekî spas ji Hesekê endamê Polîtbûroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye birêz Beşar Emîn tu li gel me bû.